Şehîd ji devêla qinc mirova dikin cenga giran. Bi xwîna xwe dara azadiya welat didin avdan. Çax û demê we bi kêf û xweşî bin guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê Orkêşifim. Em bi xelekeke nû ji bernameya Tîrêjên Azadiyê werine. Xeleka bernameya me ya îro li ser jiyana şehîd Dijwar e. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav Dijwar Mihemed. Navê dayikê Şewafa. Navê bav Ehmed. Cih û dîroka ji dayikbûnê Qamişlo sala 1993an. Cih û dîroka tevlîbûnê Qamişlo 2011an. Cih û dîroka şehadetê Serêkaniyê hevdê cotmeha 2019an. Da ku em bêhtir li ser jiyana şehîd Dijwar nas bikin, me serdana malbata wî ku li bajarê Qamişloyê dikeve kir. Li ser jiyana şehîd Dijwar, taybetmendiyên kesayeta wî, liv û tevgera wî di nava malbatê de, bîranînên zaroktiya wî, dayik û bavê şehîd wiha ji me re parve kirin. Şewafa Mihemed ciya şehîd Dijwar. Zarokê min ho dizanê ji her kesî bêhtir min ho hej zaroka xwe dike. Min ho naxwaze kes min ho çêtir bê zaroka min ho ji min ho çêtir bê. Yanî zarokê me bûn wela sed zarokê min ho hebê yek ji yekî bi qedirtir e ne wilo ye. Me mezin kirin me şiyandine medresê heta sefê pênca şeşa çû nema çû. Piştre î de birayê xwe re çû seremîka wa. Nema çû hijê nedikir got ev cilê şîn derketin got min li xwe nakin. Zarokê me wilo ne ne eşqê xwendinin gelekî. Yanî xwendina wa heye bixwênin jî ne ne gelekî. Kêfa wa ji xwendinê re nayê. Eskerî ne zaroyê me. Hij wilo şer wa dikin. Belkî du sal sê sala birayê xwe re çû seremîka û tu yê bilat û seremîk ew bînayet çêdikirin. Wî birayê xwe yê mezin bi hev re. Piştre ev şerê hat derket. Ji xwe eskerî nekiriye eskeriya Sûrî. Eskerê xwe bûn, eskerê Apo bûn. Çend sala, şeş heft sala ma YPK'ê. Çûne Serêkaniyê şerê ewilî destpêkê Serêkaniyê wî û Şehîd Kadoz. Yanî alemê digot me nediye em ne li wir bûn xelk dibêjê. Digot şerê wa dikir tik kesî nedikir. Ew jî şehîd ket û Şehîd Kadoz jî şehîd ket. Elhamdulillah ew silametî hat bes Şehîd Kadoz Şerêkaniyê Serêkaniyê şehîd ket. Piştre bi sê çar sala nûka tê Şehîd Dijwar şehîd ket. Li vê dê li Aliya nizanim. Li wê dê şehîd ket qesfa teyarê. Tên ne ber eshafê wî bên textor. Careke dî teyare wat qesfênê. Xwedê laşî hemû salimtî bû. Wexta ku anîn êvar bû em çûne beradê. Tabûtayî ji mir vekirin wecihê wî tiştek pê ve nebû. Yanî wecihê wî salim tî bû tiştek lê nebû. Cismê wî min nedît. Bes serê wî jî şaşek lê girêdayî bû. Cûdî got wala şazîkek li serê wî ketibû. Wala min digot ti cara dijwarê min şehîd nakeve. Kes tî xwe li ber bedena wî nedigirt. Xort bû çar zilam dihatinê nikarîbûnê de. Yanî mêraniya wî dikir kesî nedikir. Negot yanî şerê Apoçiya tenê jî. Got ew xelkê jî pev çûbane kesî nikarîbûyê de. Bedena wî wilo pehn û çavna reş li ser bûn. Eleqê xwe ji kesî netanî bes got hinek pê re xeletî bane Xwedê ji ciya wan dist. Ew însanekî wilo bû. Eletul wilo girtî bû ne ne beşûş bû ne weke Şehîd Hogir bû. Şehîd Hogir got derkete devê derî de dikeniya. Ti cara yanî bê ken derbas nedibû sere. Mana sûretî hene yê ken zehf in. Be şehîd dijwar no. Ne wilo beşûş bû ne weke şehîd hogir bû. Yanî însanekî çawa bû ez ji te re bêjim, însanekî girtî bû. Ku însanek pê re xeletî bana wî bela xwe ji wan nedivekir heta li wan nedabana. Ruh û îmaneyî min re bû. Va dengê wî hene, dengê wî li cem min in. Heta ku birîndar bûwe wexta ku birîndar dibe bi bijî şehîd Hogir, bijî şehîd Egîd û ez qurbana ciya xwe me bila serê ciya min ji ber me bilind dibe. Yanî got ne li vir ez şehîd ketiba ez ê li dereke dî şehîd ketiba me. Yanî heta di wê lehzê de jî el bîrayî me. Heta qewîtiya min li hevalê xwe kiriye. Gotiye emanetê diya me. Ciya min û kurê şehîd Hogir. Wexta birîndara tênê tênê Hesekê dibêje ez çûme niza ku derê û niza ku derê heta got min birîndar xilas kirine min anîne. Daîş digirê heft însana digirê di bînayetekê de. Yanî gelek çikê wî hene. Em ne li cem wan e alemê digo û dengê wî jî hene. Va dengê wî misecel in telefonê de. Yanî şehîd Dijwar ne însanekî wilo heyala bû. Wela wexta şehîd ket alem ji me bêhtir ber kurê me diket. Yanî xelk bi ser de bi ser de taweha. Heta li Elmanya merasîma wî çêkirin. Li vê dê me çêkir. Yanî Şehîd Dijwar ne hindik bû, gelkî jêhatî bû. Heft însan hatibanê kesî nikarîbû bedena wî li erdê dê. Yanî ruhê wî bi zarokê birayê wî re bû, ji xwe zarokê wî nebû ne zewcî bû. Esas bi zewcê. Me digot yê lawo ka me yeke te hêne, digot ev bedena jinê nayênim. Hema berî şehîd bikeve şixulê 20 roja. Ez û bavî li hewşê rûniştî bûn ser kursiya me dî hat xwe kire neqeba me her dike de. Got wa yadê min got çi got zê tiştekî ji te re bêjim. Got te bêje kurê min got tiştek digot gelekî kêfa min dihat. Got yadê yeke min bibîne ez ê zewicim. Min got kurê min de tu yeke xwe bibîne û em ê ji te re ênin. Xwedê nexta te cahiz e. Got na ya tu biecibê nê min ecibandiye. Min got de bila kurê min ser serê min got wela ev qas zarê xwe min zewicandine. Kêfa min nehatiye bes got tu bizewicî gelekî kêfa min heye. Ev şer çêbû çû şehîd ket. Ruh û îmanî bi me re bû gelekî hijmet kir. Got me got bana ayî serê min o digot yala herine textor. Bavî berî got şehîd bikeve şixulê salekê piştayî êşeha. Piştayî êşeha hat got wî bimine Şamê yala. Bavê min bi min e Şamê ser textor. Ruh û îmanê wî ez û bavî wî bûn. Gelekî hijmet kir û hij ji zarokê birayê xwe dikir. Awa sûretê wî û zarokê birayê wî û hevdu mac dikin telefonê de hene sûretê we. Yanî îmana xwe zarokê birayê xwe mac nas dikir. Hij û kutilka, şamboreka, serûpêya tiştê wilo. Hij tiştê wilo dikir. Şerê destpêkê wexta li vê dê şer çêbû li Zeytûniyê çêbû. Got min dî Çelebî hat got yadê min got çê got wela dijwar çû tevlî şer bû. Min got kuro lawo çima çûye mana du birayî berê şehîd in. Ê çima ew çûye? Got yadê ez pêr diştexilim ez bê were nayê. Pêr ştexilî got dijwar were bavê min dire erê gelekî têşî trimbêlê bêne û were mê çin wî bine textor. Got erê erê zê êm. Nehat. Trombêl da hevalekî xwe Foksa Brahîm. Dayê de û aniya. Kanî ew got wele nayê. Sê roja ma nûka hat. Kurê me ez qurbana te ma neça. Ma ne di birayê te şehîd. Xwe hêwî pêr diştexilîn ji Almanya xwe hawiya biçûçik diştexilî xwe hawiya diştexilî. Dijwar qurbana te ma were malê. Berê kezeba diya me û bavê me şewitiya. Digot keçê tiştek ji min nayê, netirsin, walla teyare tenê nikare karê min, wekî dî ti kes nikarê min. Ew ew çikê hanê hemberê we çi ne? Tenzêr in çi ne? Ew girtin, wî û grûpa xwe girtin. Wa girt ser tilfizyonê elan kirin li Tirka nexweş hat, êvarî hatin teyara li wa da. Şerê hepsê birîndar bû. Êvarî şeva min razayî bûn, me dîdî gurmên hat, rabû. Got ez ê çim, bavî gotiye neçe, min gotiye neçe, got wela ez ê çim. Me got la wela hevalê te kujin, nizanin tu kî me, ji ku zanin tu dijwarî. Got kes min nakuje, netirsin ji min, kes nikare min bikuje. Û çû. Ma sibehê me dî hat wê birîndar bûyî. Kuro lawo me gote te neçe got keçê me ez neçim û yê dî neçe û yê dî neçe kî welatê we xilas kê? Kî we ji bin desta derxê? Got tirka hat raşte destê we DAIŞ hat raşte destê we hûn birin nûka em ê şer kin. Fêde çi ye? Em ê niha şer kin berî bigihine me. Û zaro bûm carekê çûne alîkariyê me tapan dikir bi zilama re bi xwedê sibehê wî û xweha xwe wî mehebatê av kişandiye heta bi we merxeb ji emala re. Yanî zarokê me me re bûn em di vê fikrê de bûn zarokê me jî bi fikra me re mezin bûn û li ser vê fikrê mezin bûn û em me dikir nedikir me men'a wan ji wan nedikir bi xwedê me men'a wan nedikir jî. Xwedê hevalê xort dihatin bi wan re dirazihan û hevalê keç bi keçika re dirazihan. Rojekê min negote zarokê xwe negihine wa ya bi wan re nemeşin heta ku her sê şehîd jî ketin. Weke gotî ser vê fikrê me zarokê xwe mezin kirin. Kurê me yê mezin çûye şehîd ketiye û vî serokî ji bo vî miletî bê mal û bê tiştek xwe kiriye hepsê de neqeba çar dîwara di nîvê behrê de. Ma zarokê me ji wan ne çêtir in. Em jî tebayî vî însanê. Ji bo welatê xwe em her tiştî dikin. Welat ji kezebê jî qey şêrîntir e manayê. Heta em ho zarokê xwe didê. Xwedê Teala xwîna wan li erdê nehêlê û înşallah bi ser bikevin û malbatê şehîda poşman nebin li xwîna zarokê xwe û em jî em tev de. Û înşallah serkeftin bê û serok jî ji hepsê derkevê û em bi ser bikevin werê nav miletê xwe. Û înşallah şehîd namirin û her her demî jî em ê serbilind bin va şehîde. Navê min Teybê Cemîlo e. Xwedê heval piçûkaniya wî berê Ev tedî alîkariya wiha bû û ew jî zarok bûn, me re bûn. Me re dihatine alîkariyê, zarokê me bûn. Xwedê nikarî şixul bikin wana av ma av danîne ji hevala re. Xwedê me re dima heta êvarî, heta me re xwe bê wana diman û em dihatine malê wana û zarokê me bûn. Û em di vê fikra hanê wana de bûn, ew jî me re bin. Te dî zarokê miho got miho çi bike, ew jî yê miho re bin. Û bi Xwedê piştî mezin bûn wana, heval me hevalê wana çêbûn tevlî partiyê bûn. Tevlî hevala wana bûn wana ev şermaşerê hanê çêbûn ketine va şera de. Kin şerê ba dora Til Marûf ma Til Marûf wana Xwedê li wê dê şer kirin serê kehniyê ê destpêkê ne yê niha ê destpêkê Xwedê ketine wî li wê dê jî ketine şer de di wir de birîndar bû birîndar bû hat hate misteşfê em çû golên misteşfê em çûne misteşfê Elhemdullah baş bû wana vegera hate malê şixulê di sê roja wana Dîsa çû ser karê xwe wana û bi Xwedê bi hevalê xwe wana re bûn. Kêlîka şer çêbibana wê çin. Kêlîka şer nebana nav hevalê xwe bûn. Tabûrek li vê dê li cim'ayê wana hebû ya bi navê birayê wa yê mezin bû. Diçûne wê dê. Li vê dê lev digihane hev. Meselen tiştin bana, şixulên bana, cebhe bana. Tedî karê partiyê tu zanî. Diçûn. Û Xwedê carna dihatine mal û carna li war da diman. Ê Xwedê exlaqî wî na gelekî be heş ewî kêfa wî ji texaliya zêde re nedan. Te fêm kir. Û û hez hevalê xwe dikir û rihê wî bi hevaliyê re bû. Xwedê hevalî gotibana ka meşne ku dê nedigonî. Yanî ebeden çi şixulê go hevalî wana Jê re gotiba ne wana nedigot ma ji bo çi ye, ya ser çi ye, ya na me çi ne çi ye, ama digot demeş. Te fêm kir. Û bi re xavdû diketin diçûn wana hejê dikirin, xwedê hevalî gelekî hejê dikirin û xort bûn, hevalê hebûn, xwedê bi hev re çûne şer re. Wila na malê eleqê xwe tiştekî netanî. Çi bana ebeden. Serê xwe tiştekî nekêşa. Te jî zarokê me ê malê bûn hemû. Hemû ka zarokê me hemû jî yanî. Eleqê ha ji malê no evna çi heye çi nîne çi li wa serê xwe ji va tişta nekêşa. Yanî got me em me çilo kirbana ne nedibûne muarid nedigot ne wilo an wilo an. Eleqê xwe ji va tişta netanî. Arê û baş bû birayê xwe re, bi zarokê harê re. Xwedê gelekî qenc bû. Û zarokê me Bel'adê vê vê aîleyê heta niha vê kêlîkê jî wilo. Exlaqê wana hemûyan tê bê qey hemû birayê hev in. Kur am yanî am ebeden zarokê me ala tul zarokê me bi hev re ne û bi rokê xîlaf neketiye neqeba. Bi Xwedê hezkirina wî na kêfa wî ji lêkirina seramîka wa dihat. Muelim bû seramîk wana bira xwe birayê xwe yê mezin re Şixulî seramîkwana çêkiribû malimekî qencî bû wele malim bû. Vêce piştî sê çar sala ma partiyê wana re wela bi rastî ti şerê wilo jî nebû wana. Çû cem birayê xwe, birayê wî yek di şerîkê de bûya evê mazotê wa diwezeênin. Çû cem birayê xwe wana. Vê ji carna çû Minbic, çû Serêkaniyê, diçû heta bi Reqayê diçûn. Mesela li Hisêçê wana ku derba mesela ser sahrîcê bû, şivêr bû. Ku de telebiyat yanî ji we re bibî bayan dibirine wir û dihatin. Di şixulî yanî wela ji xwe re şixulî û dihate malê û ji xwe kêlîka şixul diçû şixul wana. Walla şexsiya wî na weka şexsiya wî wilo esmer bû wana te fêm kir û wilo bi xwe bû jî yanî ne wilo qewîn bû. Heval zanê çawa berf ba, baran ba, qiyamet ba ewî çi cara av germ nedikir û xwe nedişt. Ille bi xertûmê, çê xertûmê pêxê wê avê bi xwe dekê xwe şo. Carna kurim ku ma xwe nam ber sofrê de ez bînê em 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 diqufilin. Ya ev çawa qey te nesare digot na na. Digot na min nesare. Di şer de agirê sor ma ma ewî doçka dişixula, kereşkov dişixula, qumbire istemal dikirin. Hama her tişt wî ewî bi sê çar ciha şer dikir. Yanî ew zêde yanî şerekî wilo taze bilaxas Û ew hevalekî wî na hebû ba li Biyaliya. Gundê hevalê Kados ew jî eynî hevalî pê re bû. Bi hev re şer dikirin. Xwedê şerê her dika dikir. Min dî hevalê wa digot. Ê me ne li wir bûm û bi Xwedê wî jî tu ca wesfê xwe ne hevalî bi xwe ê pê re digot. Digot ya şerê got em em ev her du dikin tu be şer nakin. Erê wele ji wan ma ne ecîb e. Xwedê serê kaniyê şer kir, Til Elo şer kir. Li ba zehmet dera şer kir, Til Îd şer dikir. Hema ku der bûbana şer diçûne wir wana. Xwedê li vê dê kenava çikê ev hacizê dewletê wana ê nemetiyê û çikê wana. Wada kene Til Marûf kete şer de. Li serê kaniyê destpêkê kete şer de û vê salî jî wexta çû serê kaniyê wana, şerê serê kaniyê ê li wê dê wana Xwedê ew jî ne fîşeka tirkan lê neket teyarê qesd. Ewî digot got fîşeka tirkan min nakeve û nahêlin min bikeve û ez ne xema min e. Bes wî bi xwe got got bes teyare tenê. Îngula ma teyare ma til erdê û teyare wela ji xwe hay ji xwe hebin heyra. Mentiqa Aliya wana li wê dê şehîd kir. Şerê hepsê saet di duwê şev gumêna topa wa hat. Min dî ji xew rabû ez jî ser text bûm. Min got ê çikê dijwar. Got ez ê herime şer. Ê min got ma ma ne tu nebûa rê hera tu birayê xwe re dişixulî. Got vê cez birayê xwe re dişixulim wela ez ê çime şer. Saet duê bi şev e ha. Ê min got hevala ji te re gotiye were? Got no. Min got sîlaha te heye? Got va demaca min e. Demacek pê re. Ê kuro min got hela got mêna tolpatê bi te raştiye demacê. Dema gel ku top li ku ya dijwar hevala ji te re gotiye were got no negotine. Ne meza ji te re negotine û nuqta te nehedidanine. Çi li tu dêzê got hema bi xwe dêzê her. Û li devê derî da û çûwane. Çû wela min dî carekê sibê hat wê ji vê da xwe birîndar bûyî û qinasek wa pê re. Hebs wana tevî girtibûn. Întîha kir. Û bi xwedê hat saet heştê sibê min dîva hate mal. Ha ji vêda xwe birîndar ji destê xwe. Û qinasek pê re bû, dewsa demancê bû qinasa. Vêca nizanim ji ku dê anîbê çilo kiribê ez nizanim. Mala çû tu cara jî neketiye nav ciha û nema Heva zarokê me hemû şer de bû. Çilo şehîd ketin ilm da me. Ilm dana me bi xwedê me ma ne zarokê me hemû jî hevalê wa hebûn. Ji Enteriyê rojvan ma roja xortê dostê wî hevalê wî na hemû ne yani nikarin veşêrin û piştî wê na birayê wî her du birayê wî her sê navla her sê birayê wî yê dî nav hevala de bûn hevala ser pê re diştexilîn. Yanî her du saeta saetekê pê re diştexilîn ka dijwar çi dikê tu çawa digot halo me çi bêje me dî carekê sê çar cara lê de telefonayî girtiya me ji hevalî re zaroka got wana Birayî wana zanîbû ku hera şer e heka yanî birîndar bê tiştî wana bêjin yaxî adiya li cem me adiye ne wilo ne em karin ha ji dê û bavê xwe re nebêjin. Wala ji wan re gotin ku hera Xwedê şehîd ketiye û êdî me hemû ka me bihîst wa cinazî anî. Wala maşallah merasîmê wî na Xwedê ne serî hebû ne binî hebû. Û kon wilo maşallah kon Xwedê pê hevala ku ev qesif tên û nizanim çawa û çî wana rokê basa me got ya hela çilo rokê em em malbateke me aîla me gelek in em ne şixulê bê ji xey ehlê me û dostê me û mirovê me û çiyê me û ew û bêje milet hemû jî divê Xwedê me tisê kon peve kirin û merasîmî na weke berê weke wextê berê wana me çê kirin û Xwedê qesib jî hebûn. Xwedê dawiya wê de silafê min serok re hene û ji miletê Kurd am re û ez şehadeta wî vî miletê ya pîroz dikim. Bi vî rengî guhdarên me em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernameya Tîrêjên Azadiyê. Em spasiya malbata şehîd Dijwar li ser van parvekirina dikin. Spas we temaşa û guhdar kir. Heya xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.